Dernega me Köyder bi xêr û selamet me açilişa wê kirî destpêkirina wê roja ewil e. Bi Xwedê Teala hemî jê re me dirikî xêrê ji me lutfa xwe me tu dirikî xêrê ji me re vekir dirikî bişikî û me di vê dernegê de anî cem hev vê civatinê de civatê me tu biş anî cem hev. Înşallah Xwedayê Teala bikî sebebê wesîla xêrê, sebebê wehdetê di nav temamê Mislimanan de Xwedê Teala ji we razî be, Xwedê Teala xêra we fîşa qebûl bike înşallah. Pêxember Aleyhisselam divê en xêrê we ê ku ji însanan dibe fêde, yanî ê ku fêda wî li însanan dibe. Înşallah em ê jî bibin yek ji wan ê ku Pêxember Aleyhisselam dibêje ew kesê ku dibê en bi xêrê we ê ku fêda we li însanan dibe, înşallah em ê her yek xwe bikin ji wana. Yanî em ê bixebitin ku înşallah Xwedayê Teala me têxit bin mana vê hedîsê. Billahi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Wedduha welleyli izâ secâ. Ma wedde'ake rabbuke ve ma qala. Li bajarê dora me em tevayî bi hev dû re ji vê miletê re xizmetê bikin û derdê wan derdê wan ji xwe re bi derd bikin. Înşallah bi wesîla xêrê û ji bo em bigihîn rizayî û xizmeta bi nesîbê me fişa tê. Xwedê ji we razî be.